Bi rengekî berfireh tu amîreyên muzîkê ser milê ciwanên kampa Domîz dibîne. Lewma afirandin ji êşê tê. Hunermendên Rojava li Başûrê Kurdistanê hunera xwe tevlî bêrîkirinê dikin. Cîhad Se'dûn şahiyên ku li dar dixistin li Dêrikê û yên niha tîne ber hev. Li Sûrî tu çûyî daweta Qamişlo, Dêrikê te dimeyzand milet ji dilê xwe direqisî. Tu li vê dê dimeyzînê meselen milet erê tê dawetê dixwaze keyfê bixê, cewê xwe bixeyrînê, xwe bikê cewekî dî de bes dimeyzînê dilî şikestiye tu Tisîne meselen mirov ser wecihî tiştek heye te fêm kir. Newzad Lawê Qamişlo dibêje ku li Rojava berî krîza Sûriyê stranên netewî qedexe bûn û car caran hunermendên Kurd bi sedema stranekê netewî di şahiyekê de hatine girtin. Rastî carê me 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 straneke qewmî me lê dida hunermendê me nederdiketine strana qewmî. Straneke evînî ser wê lehnê digotin nikarîbûn ji tirsa yanî û carna me ew fasil Me me ew stran me dikira fasilek strana qewmî. Yanî nikarîbû bêjin gotina. Mahir Elî şêwekarê ku hestên xwe bi riya tabloyan derdixe û dîmenên rojane ku dijî li kampê ew dibin mijara berhemên wî yên hunerî. Nasî hemî kesî bikim, nasî dinyayê bikime eno muanatê me kurda vî rengî ye. Taban ev e dewra yê şêwekar bê, yê muzîkjen bê, stranbêj ev e dewra yê hunermendî. Her sê hunermend dibêjin ku li vir mîna Rojava guhdan bi berhemên wan tune ye, lê ew niha bêtir azad in ji aliyê pêşandana hizrên xwe. Rojavaya navdar bi hunera xwe, dibe ku ciwanên wê ji bin van konan hunereke penaberiyê biafirînin. Pêşewa be Hilewî, Rûdaw, Kampa Domîz.